Belê temaşevanên hêja rewşa niha li Rojavayê Kurdistanê, rewşa aboriyê, biryarên rêveberiya xweser ku bi egera wa di encama van biryaran de xwepêşandayên berfereh li tevayiya Rojavayê Kurdistanê li dar dikevin, Beşar Emîn, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye li stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêr hatî Kekê Beşar. Kekê Beşar niha yanî rewşa Rojavayê Kurdistanê bi taybetî di rewşa aborî de gelek xerab. Niha jî biryar hatiye standin ku bihayê mazotê 400% were bilindkirin. Tesîra wê li xelkê çi ye, li bazarê çi ye? Di wê derbarê de pêşî ez dîtina te bikim. Silav û rêz cenabê te rê û ji karmendê we rê û ji guhdar û temaşevanê we re jî. Bi rastî mesela rewş îro li Rojavayê Kurdistanê, li Sûriya bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybet îro rewş gelkî xerab e. Bi rastî gelkî bi şûn dijî vedigere. Piştî bihabûna dolar û piştî daketina nirxê lêreya Sûrî ne tenê ev e ya îca bi ser dijî biryarêk tê stendin jî di vî warî dê biryarî gelkî xerab tehdê gelkî li milet dikin yanî bêtir ev biryara vê tadiyê mewadê wek bê mehruqat ew sotemenî buha kirin bi taybet mada mazotê mada mazotê madak pir girîng e wek ku hûn tev dizanin. Yanî wextê ev biha dibe yanî yanî her tişt biha dibe pêr her tişt bi tev ser wê mazotê disekine. Bihabûna mazotê divê nîrê hanî teng dê, divê qonaxa hanî teng dê û ev tiştê gi dibên wek wek me got bi giştî di Sûriya di wextê nerxê lêreya Sûrî da dikeve û ev jî bi ser de tê bi rastî milet li ser milet gelkî giran dibe. Di wê wextê kar tune, Fransê kar tune ne ji xeynî vêya ê kar dike jî yanî yanî ew ew qîmetê distînê mehiyaya mehiyana wî ew îmkanatê kirînê li cem wî gelekî kêm in gelekî kêm in yanî ne ew ew tenasub tune di navêna navêna wî wî meaşî de û di navêna tiştê tê xwestin pêdiviyê jiyanê bêtir. Di wî wextê de pêdiviyê jiyanê jî tune ne yanî. Ji xeynî vê wek cenabê te jî kerem kir yanî canibê emnî jî canibê emnî yanî xelkek raketî li mala xwe êvara digirin ser wan nizanim çawa xelkê digirin însanê me ana mesela du însanê me anha nêzîk hatine girtin yek hevalkî me yê li jina mentiqî jinê du yek jî hevalê me yê hevalê ragihandinê yanî yanî ji xeynî vê ya no bi rastî milet qeleq e nahiya emnî dijî hîn jî wela didin dû Xorta û didin dû keçê qasir ê bêhtir ne ê kar û ne ê ne ê xizmetê ne ê tecnîdê wan bi zor dibin tecnîda ecbarî ji xeynî vê yanî wextê tewata li ser wan yanî datînin deraiba û tişta deraibnî bê mane ne di wextê de ne mûsimî ne ne tu tişt di wextî mueyen de wê deraib. Niha kekê Beşar ev qas yanî aloziya di rewşa emnî de di rewşa asayîşê de. Şerê ku berî çend roja li Dêra Zorê hinekî kêm bûye. Yanî di nav ku metirsî hebû ku di nav pêkhateyan de, di nav Ereb û Kurdan de alozî rû bidin. Ev rewşa aborî ya xerab yanî ji cihê ku PYD, Rêveberiya Xweser, HSD li xwe vegere, bi taybetî jî di peywendiyên xwe yî siyasî de li gel ENKS, li gel PDKS bikevî nav peywendiyekê de, Miqabilî wê êrîş dike û endamê wê digire. Yani ev yek çawa çêdibe? Yani eynî ev gotiba di wî wextê ew di tengayîtiyê de, ew zehmetiyê de ne. Di wî wextê ji wan tê xwestin li milet vegerin, li encûmenê vegerin, li partiyê ê ji dervî wan lê vegerin ka em çi bikin keko, ka em çi alîkarî bi hev dir bikin. Di wî wextê hinek fîetek ji eşairê ereb ew ê şofînî, unsurî dixwazin vê meselê bikin kurdî û erebî. Di wî wextê mesela dêrê Bi rastî bisa mesela Kurd û Ereb ev tiştekî gelkî zehmet û dûr û û nayê qebûlkirin. Ji binî nayê qebûlkirin. Çima ne qesedê Kurda dimeselîne û ne ew eşairê Ereb jî Ereba dimeselîne û talî yanî milet dijî hev nabin, milet ne dijminaya hev nakin. Êk dijminaya dijminayê dike ew enzîmê îstibdadî, diktatorî ew ê qem û tiştê mumaresa îttîhadê dikin ew êk êk bêtir milet ji hev cuda dikin. Di vî we di vê dema hanî bi vî rengê hanî tiştê dibe baweriya min dibe dêra gi qesedê PYDê ev îdara wan ev desthilata wan dibe dêra li xelkê veger bê ka em çi bikin vî warî de tên ew jî bêtir giraniyê li milet dikin bêtir dihêlin xelk ev ya dibe sebebe gi xortê me derdikevin keçê me derdikevin aîlatê me bi. Ana kî rê bibîne wê derkeve. Ana kî rê bibîne bê istisna ew mesailê hanî te dî girin û welle nehiyê weteniyetê û erd û ferag û nizam Niha li vir kekê kekê Beşar rewşekî gelekî balkêş heye li hem li Rojavayê Kurdistanê tê jiyandin hem jî li Sûriye tê jiyandin. Niha ew kesê ku li Dêra Zorê Qesede li gel wî şer kir, ew bi xwe jî endamê Qesede bû. Yanî berpirsekî, fermanberekî Qesede bi xwe Ebû Xewla. Niha mesela Qesede dibêje ew kes madeyên hişber kiriye, bazirganî bi madeyên hişber, ez ji te re bêjim tehde li xelkê kiriye, zilm li xelkê kiriye, pere ji xelkê bi zorê standine, karê mafyatî kiriye, karê krîmînel kiriye. Ew jî gava ku di navbeyna wa de alozî derketî ev yek gotin. Yanî bi salana ev kiryar hatin kirin Qesede çawa çavê xwe li ber wan tiştan digirt? Li aliyê din mesela li Hesekê jî niha ev problema di navbeyna rejîmê û ev hezên bergiriya niştimanî de yê ku tê jiyandin. Heman tişt ew kesê ku berpirsyarê bergiriya niştimanî ye Mesela nuha dewleta Sûriye dibêje ev kes madeyê hişber, bazirganî dikir, tehde li xelkê dikir, zilm dikir, pere ji xelkê distandin, qaçaxî dikir. Yanî çavê xwe li ber van tiştan digirin ji ber ku ew kes karê mafyatî dike, grûba wî heye yan jî eşîr in. Hem rêvebiriya xweser jî, hem QSD jî, hem jî rejîma Sûriye li ser erdê Rojavayê Kurdistanê. Di baweriya min de eger derfet hebe cenabê te bidime ez a Dêrê jî û a Hesekê jî û pevgirêdana wan ji alîkê de û ji alîkê jî rola a Qesedê û çi tê xwestin yanî. Dibêjim bi nisbetî a Hesekê yanî mesela Amerîkana xwestin û riya bejî nabêna Îraniya de di riya Iraqê de di hidûdê Iraqê û bigê rejîma Sûrî xwest wê hidûdî bigirin. Hidûdê Iraqê bi Sûriyê bigirin ji bo qut bikin ew Têkiliyê beşî bi Îranî bi Sûriyê re him ji alîkê de dibe fişar ser nîzam bêtir dext ser çê dibe him ji alîkê de jî dewra Îranê qels dikin kêm dikin û bêtir jî yanî Amerîkan û Îsraîl dibînin wextê vî rengî be ew ew hereke ne ne serbest be ew ê Sûriye jî karin bêtir wan milîşiyatê Îranî jî biêşînin. Û wê bêtir dext jî bê ser nîzam. Nîzam jî di vir de çi kir? Nîzam jî di vir de ew kesên wanî ku di nav çi di nav qesedeyê de û çi eşairê muteesir bi wan ew livandin. Ew livandin ev mesele hanê çêkirin û rejêm hîn jî dixwaze beku kurdî û erebî. Ji ber çi? Ji ber alîkê di qesedê welew têkiliya bi nîzam re heyî jî îro lê ne heta wê derece tecawirê bi nîzam re dike û weke enu bêtir mêlde ew bi Amerîkana re bêtir îtaha Amerîkiya dikin bêtir derê han. Dibê a Hesekê jî ew jî rengek ji wê yên dîfa, dîfa wetenî ev ê navî çi ye ê ê serkêşiya serkêşiya wê dike ev ya ev ya ne bê rijêmê çêbû esasen û bi destê rijêmê çêbû ji xeynî wê ê alîkarî pê dikirin Rûs û Îranî bûn jî di wir dî ke enu hinek îstiqlaliya xwe dî yanî yanî tecawuba wî jî bi nîzam re ne gelekî û mesela eşairê Ereb jî Hesekê bi rastî bêtir cibûr Bi bi wêrekî, bi xurtayî karîbûn do cêva mesela bisekin, xas wextê ew şexsiya wan îhane bû, fe karîbûn û giliyê xwe gihandin û xwestin tewedudê jî bi rijêmê re bikin ji bona xatirê guhertinekê. Bi rastî jî ev anha wek yanî hebûna va dîfaa wetenî li Hesekê yanî rewş guheriyê ya ne wek Qamişlo niha Qamişlo ew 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 mirebaa emnî jî heye û nizam çi jî heye û metar jî heye belkî yek Hereketê de nikaribe serbestî bike, lê li Hesekê ne bi wî rengî, li Hesekê firetir e. Yanî ew jî ev sebeb in. Ev dîfaa wetenî ew êk nahêlin vê. Dîfaa wetenî him ji alîkî dijîtiya qesedê dike, him jî alîkî tecawub xweşik bi nîzam re dike. Di vê emeliyê de yanî dewra rejêmê û a qesedê gihîştin hev di alî di mesela dextê bêtir li ser van e. Îro jî anha di baweriya min de yanî tev dixwazin Milet jî dixwaze, eşair jî dixwazin, xelk tev dixwazin, siyasetmedar jî dixwazin ev dîfaa wetenî yanî dersek jê re bê danîn rast e. Kekê kekê Beşar yanî girêdayî dîsa em vegerine mesela vê mazotê û rewşa aborî li Rojavayê Kurdistanê. Niha berî demeke kurt bû di daxuyaniyekê xwe de mesûlekî rêvebiriya xwe ser. Dibêje ê me em Mazotê petrolê didine rejîmê bi sehrekî sembolîk yanî gelek arzan hema bêje belaş em didine wan. Lê li aliyê din hemberî welatiyên Rojavayê Kurdistanê 400% tê bilindkirin. Yanî mesele. Welatî xelk hûn wekî PDKS, ENKS vê rewşê çawa dinirxînin? Ma ji ber vê dibêjim ana ev xwepêşandan va çêdibe, kar çêdibin. Ye exî tê ew rijêm tu weke eno heqê wê yî tu didê, beynema evê di miletê te yî, xelkê te yî ê ku tu mesûl xwe dibînî mesûl ne em ne em te dibînin tu xwe dibînî mesûl di ber wan de tu dihêli evane bi zehmetî bigihên vî mafê xwe bi zehmetî bêtir tew dibe dext jî li ser wan ne ev tenê tu nahêl ne têr bibin ne ji van mewad û tiştê bêtir jî tu esara tu ferqiya tu ji rijêmê bistînî tu wê ferqiyê ji miletê xwe distînî û dibe sebebek ji birçîbûna wan dibe sebebek ji derketina wan dibe sebebek ji êşandina wan. Li cem vê em sekin loma dibêjim ev ev xwepêşindanêk ana çê dibin 40 Qamişlo 40 dernî din li Amûdê jî îro li dernî din jî ev xwepêşindan çê dibin bêtir dext ji bo vê vê aliyê û heta niha jî xweşik gudarî nekirine heya niha jî nabe yanî yanî ew rijêmek ana em tev di dij û nizam çê di wextekê di hinek mecalat di hinek kar di xwe xwe dixesirand rijêmê xwe dixesirand yanî di mesela nan de Ew nanê de'm û derê hat, got em baş tê dixesirê ji bona milet tişt pê nayê. Di gelek mesail de vê mewadê med'û din dixin. Îro ê wan tevî vî vê rewşa hanî alozî, zehmetî derê han fêdê ji milet dikin. Dixwazin fêdê ji milet bikin tenê bes ew karibin mal û îmkanata ji xwe bidin ser hevdu. Ev heya bi rastî ciyê şermezariyê yî ne bes ino tenê em mere ji wan yanî yanî dengê xwe em dibin wan û muzahirat çê dibin, xwepêşandan çê dibin lê mixabin wela gudarî nakin. Kekê kekê Beşar yanî bêguman ev yanî rewşekî gelek zehmet, aloz di gelek rewşa de wekî te destnîşan kir mesela ewleyiyê de, mesela aborî de, mesela peywendiyên civakî de, mesela pêkhateyan de. Hûn çareserî çawa dibînin? Yanî çareseriya va pirsgirekan çi ye? Ême em bêjin em dibêjin ev ê ya berdewam bibe ev îdara ku xwe dibîne desthilat ew bi xwe wê eziyetê bibîne ew bi xwe wê wê bigê hedekê ku milet ji binî dê qebûl neke yanî wê bigê hedek ez ne teherî dikim bira were ji me fêm nekin lê milet ne ne milet nayê xapandin û milet nexeşî miletê me îro di Sûriyê dixastin Bêtir di roj a Kurdistana me yî Sûriyê de Kurdê me miletê me baş tê gihiştiyê. Va mesela xweşik ji hev derdixîne û zanî îro ne bes tenê wextê wextê ev thewra Sûrî bi şiklekî xwe yî am wextê tê xwe nuh dike û ji Siwêda cardî dest pê dike ji qubleyî welat dibe û her carê nuh dibe ev şoreşa han fe ew bi nisbetî vê şoreşê bi rastî baweriya min de wê qelstir bin dikaribin Yanî ez dibêjim ji mesleha wan e gel ser doz û daxwazê milet bi ser keve. Tenê yanî bersiveke kurt werbigirim. Yanî ji nû ve vejandina diyaloga kurdî, nêzîkahiya aliyên kurdî ku bi hev û dû re jî bidin û bistênin û rewşê baş bikin, proseyeke wisa mumkin e? Wallah ji alî me de wek encûmen em dibêjin xwezî. Bes ji alî wan de heta îro jî Yanî ebe li ser wî guhê raketine û ne ji xwe ne di bala wan de yê wek me me pêşî jî dest destpêkê de me got yanî di wî wextê em bi hewceyî hev lazimî em li hev bipirsin di wî wextî de ew vê meselê paş guh dikin di raya di ehlê xwe. Gelek spasiya te dikim kekê Beşar Emîn, endamê Mekteba Siyasî ya PDKS'ê, stûdyoyê mêvanê me. Ser sera, ser çava gelekî bi xêr.